Piştî salên bi êş û jan derbas bûn, pêwîst e mirov birîna sax bike. Axa welêt ji bo birînsaxkirinê derman e. Van çiya û zinaran gelek tişt dîtin û ji dîrokê re hiştin. Ev deşt û mêrg û zozan bûne war ji mirovahiyê re. Her çiqas birîndar be jî hêviyek mezin dêxe dilan û carekî din xwe ji xweliya xwe diafirîne. Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama Nan û Dan em carekî dî li pêşberî we ne. Em gera xwe yê li herêma Colemêrgê berdewam dikin. Îro jî em hatine navçeya Geverê. Em dixwazin li va dira bigerin, ciyên xweş nîşanê we bidin, her wiha xwarinên xweş bînin ser ekranên we, bi taybet jî xwarinên herêmî. Ji ber wî yekî em li Kurdistanê deverên ku ji kevnare xwarin têne çêkirin, em li wan dira jî digerin. Îro jî wek me anî ziman em hatine Geverê. Li Geverê îro em ê xwarinekî xweş em hêvî dikin bînin ser ekranên we. Em hatine taxa Esentepe, li vir niha me bine mêvanê maliyekî û li wê derê em ê xwarinên wan yên herêmê çi ne, em ê bi hev re çêkin, bînin ser ekranên we. Her wiha em ê li tamê wan binêrin ka xwarinên çawa ne. Em niha dest bi bernama xwe dikin, dê ka werin li me temaşe bikin. Li Colemêrgê derbas kir, me got em neçin navçeya Geverê çênabe. Ji ber ku Gever bajarek taybet ya herêma Colemêrgê û Kurdistanê ye. Berî sê sala ev bajarê bedew hatibû wêrankirin. Digel ewqa zilm û zor û talanê jî li vî bajarî jiyan berdewam dike. Me jî xwest em vê jiyanê bibînin û di nav bajêr de hinek geriyan. Piştî. Walla baş im şükür elhamdülillah. Halê we çi ye? Halê me jî baş e şükür. Ma hîn baş bin em jî dê baş Em jî baş in sax bin. İnşallah dê baş Em îro mêvanê we ne? Mêvanê me ser serê me. İnşallah. Gelek xêr hatin. Piştî em û xwediyê malê hev nas dikin û silavek didin maliya, em derbasî metbaxa xwe dibin da ku dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Belê temaşevanên hêja me got em li Geverê em ê li malekî bibine mêvan. Niha em li cem dayika Fatma ne. Em spas dikin di destpêkê de ku me qebûl kir. Dema me dest bi bernama xwe kir me got em ê werne Geverê em ê xwarinên xweş ji temaşevanên xwe re çêkin yên herêmî yê ku li vir tê zanîn lê li deverê dî belkî neyên zanîn. Ji xwe piranî jî em li dûv xwarinê wiha digerin. Hinek armanca me jî ew bû ji ber wî em hatine bûne mêvanê we. Hîn jî gelek xêr hatin. Îca îro tê ji me re çi xwarinê çêkî? Ez ji hever re ku me amade kiriye tirşika dagirtî ez ê çêkim. Tirşika dagirtî. Ev xwarinekî we yê Geverê ye. Ev xwarinê me yê Geverê yê ku zemanê bapîrê me, dayîka me çêdikirin. Yani kevn. E, ya kevn ne ya neheyê, ev ya kevnare ye. Em em jî em jî nan û dan li tamê wiha dige. Em jî em jî ji ber zemanê xwe yê Kurdî em vê terk nakin, em bên da bûkên me, zarokên me, eyalên me ew jî çav li me bikin. Heke me dest jê hêla ev e çoz xwarina me ew jî çêdikin. Ew jî çêdikin. Ew jî em li mal me. Nexwe nayê ji bîr kirin. Ne ne em nahêlin bê te ji bîr kirin. Ê baş e em jî bi wasita vê bernama me em ê vê xwarinê bidine nîşandan ji bo kesê dî jî zanibin li mala xwe çêkin. Ger karibin malzemeyê xwe peyda bikin û çêkin ji xwe re ji xwe me niha yek bi yek vana bidine naskirin ka xwarina me çi dikeve navê em ê wan jî bêjin ji temaşevanên xwe re. Te got ez ê tirşika dagirtî çêkim. Wekî dî mesela çi hûn çêdikin carina di nav malê de? Nav malê de em Xwarinê giyayên we, xwarinên we yê navdar çi hene mesela? Em rizqekî dibînî şorba dane, dan. Danê tînin. Me berê diqutan vê gavê hazir e. Em çin hazir dikirin tînin. Em tînin dîsa em eyn kariyê. Zerê diken dikene nav hilûka dikene nav gîzera dikene nav em bînî şorba salçe. Ew jî xwarinek diye. Giyayekî li vê herêmê navdar heye. Siyabo. Siyabo jî me heye. Siyabo jî em bihara Ji siyaboyê mesela hûn çi çêdikin? Hûn dêxine nava çi ew giya li kû kar tînin? Em çiya bihara tînin heyva gulanê em içine wî giyay. Heyva gulanê. Heyva gulanê em içinî derdikevît. Em çi tînin hûrê diken zerê diken em diken qudîla diken dibin erdive. Çî demê zivistan bît. Biharê dikin bin erdê û bin erdê Biharê gava me zer kirin înan serûber kirin em kene dibin erdê ve heta çî wext tê payîz bît bihar bît havîn bît ferq neket em der têxin dikene nav rûne qîmey dîsa dikenê meydanozê dikenê. Yani jê xwarin jî çêdikin. Jê xwarin jî çêdikin. Ew giya dikeve nav hin nav penîr jî diken nav penîr diken nav caciqe dikene nav lora. Yani bi kêrî gelek tişta tê siyabo. Sê çar ciha Niha siyaboyê wê bin erdê heye? Ez siyaboyê me bin erdê jî heye. İnşallah têjmere derxîne. Erê wala zê ji te re jî derêxîne. Te baş e. Baş e em ê xwarinek ji siyabo jî nexwe em ê çêkî. Xwarinekî siyabo jî Ez gelek meraq dikim ya. Nexwe em ê destpêkê tirşika xwe çêkin. Nê baş e. Paşî dema me ma em ê wê jî berfireyî nîşanî temaşevanê xwe bidin. Siyabo giyayekî hem navdar e hem girîng e li vê herêmê. Ji ber wê yekî me xwestine em behsa wê jî bikin. Niha dixwazî em ê sohbeta xwe ji xwe berdewam bikin. Tamam. Yanî hem li ser geverê hem li ser îş û kar û filan û bêvan jiyana we. Lê belê em dest bi xwarina xwe jî bikin. Pêşî em malzemeyê xwe nas bikin. Ka çi dikeve nava tirşikê de. Yek bi yek tu dikarî ji me re bêjî ya girîng ez bawer im ev danhûrik e û qîme ye. Goştê hûrkirî ye. Goştê hûrkirî ye qîme. Êca tu yek bi yek ji me re bêje ev çi ne? Ev e danhêrk e. Belê. Ev e jî ji xwe qîme ye, ew hazir e min dikevin. Ev e jî nok in, em zerê dikin. Ev nok divê berê bê kelandin. Ev em berê kelandiye, zer kiriye, paşê em dikine nav. Gava çû em nekelînin nakelîtin nav tirşikê de. Min te nekelîn. Pêşî de nok divê gerek bike. Ev e jî kariye ji xwe ez Ev kariye ev jî giyayekî navdare muhîm e ne? Belê. Ev çi wext hûn Ev jî heyva eyn heyva gulanê dikin. Çin ev e qewîl geverê nayê ev ev milê oramarê tê milê şemizlîna tê. Li gunda ji gunda tê. Cihê gunda li rexê wanê li Erdîşê tê. Ca em xwe naçinê gava hate çarsû em çin bixwe torbekê dikirin tînin hişke dikin. Ev jî giyayekî balkêş xuya dike bi rastî. Wekî dî dikeve nava çi ev giya? Ev giya kevte nav birincî jî. Hez ke jî hû çi ke sohr ke. Eyn sal çi bike nav tirşî bike nav sohr ke ji bo siya bû bixwe ji bo riste. Yani Vê herema we a milê Geverê, Colemêrgê va dira, giya di jiyana wan de cihekî girîng digire, ne? Nihe milê vi milê me heçî giyay bo xwe neket ni dilê û ew wî saleyî birstiye. Ne? Bê giya nav naçe. Bê giya navê. Rast e. Baş e me got ev karî ye. Wekî dî ev çi ye? Ev e jî hilûk in. Belê. Yê di baxçeyê ne. Me Hilûkê we ne? E, yê di baxçeyê ne. Me kirîne, me hîç ter kirîne, me înan min pê kêrkê hemû holê kirin, min got ez zû hişk bibim. Belê. Ev salçe jî eva hişkkiriye yanî hatiye hişkkirin. Dendikî nav de ye. Ev dendikan nav de. Ha, ev jê re dibêjinê erîk temaşevanê me bila bizan bin. Van hilûka hûn piştî top dikin hişk dikin vî awê û paşî kevne nava xwarina de. Nav rizqê, nav birincabkarî, nav tirşkê, nav tiştê em dikin. Belê. Te got tiştekî dî te behsê dikir? Ev e jî eyn ewadiya hilûkê ye. Salça hilûkê, eyn ya vê hilûkê ye. Ava wî hatiye derxistin. Me kelandiye, me piştingil me fisê kiriye, piştinge ew av jî kelandiye, me kiriye şûşe eyn bo ser kariyê, bo ser rizqê. Ev jî dikeve nava xwarina de. Te şipçite nav kefte nav. Tama wî jî meraq dikim rastî. Wekî din gêzer li vir e. Gêzerin em mêwa jî hûr ken kene nav tirşikê. Tamam. Bexdenûs li vir in hene. Meydan û zemî wî kene nav qîmey pîvazê jî hûr ken. Pîvazê me heye. Her wiha ava bacana ava firinga heye li vê derê. Hûn dibêjine vê çi? Salçe. Hûn dibêjine salçe? Em bîn salça bacan. Ne ji xwe salçe giştî dibêjin. Em Lê bîn hin devera salçe. bên ava bacana, bên ava firinga. Ew jî bîber e. Bîber e, îsot e. Yê pûl e. Û xoya me li vir heye. Xoya. Ev jî rûn e. Ev rûn jî dikeve navê. Wekî dî temam malzeme. Hema malzemê me temam e. Av dikeve navê. Belê av dê hem çite navê eve dên heta vê dayte zerkirin. Aha tamam. Me malzemeyê xwe dana naskirin wek me got hinek qelebalix e sifra me. Hêdî hêdî em ê dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Dayika Fatma got bi kariyê em ê dest pê bikin. Em ê pişandina wî dest pê bikin. Niha em berdewam dikin. Wisa xuya ye xwarina em ê amade bikin hem xwarinek kevnar û navdar e hem jî çêkirina wê piçek zehmet e. Vaye em dest pê dikin. Belê temaşevanên hêja me gomê dest bi çêkirina xwarina xwe bikin em hatine ber ocaxa xwe niha em ê destpêkê de karî çêkin. Em ê karî em ê zer bikin di avê de divê pije nerm bibe. Di ber de jî em ê qîma xwe yanî goştê xwe yê hûrkirî wê û pîvaz û bexdenûs em ê nav hev bixin. E tamam. Meydanûzî û pîvazî kin nav qîmê. Tamam em dest pê bikin biya çêkê. Vala kê vê dirê? Vala kê. Tamam. Kanda avê jî dirê. Dikenê. Em av dikine ser. Erê av dikine ser. Ha bes. Tamam. Tamam bes. Tamam ev tamam. Xwazin qîma xwe jî Qîma xwe jî dest pê bikin. Ev jî goştê me yê hûrkirî ye. Niha em ê vê jî sor bikin li ser agir. Rûn dikevî an? Ne rûn nakevî. Me kariya xwe û goştê hûrkirî danî ser agir. Ev giyaya xweş pêwîst e di nav avê de hinek bipije. Her wiha goştê hûrkirî jî ji bo nava kutilkê tê amadekirin. Piştî me goşt da ser agir em pîvazê jî tevlî dikin. Paşî îsota pûl û xwê herî dawî jî hinek ava bacana dêxine navê. Belê kariyê me di nav av de zer bû hinekî pijiya û niha goştê me yê hûrkirî bi pîvaz û bexdenûs û Tiştê me xistine navê ew jî ser agire dipije lê niha em ê çi bikin? Em ê niha kariya xwe Valakî. Valakan şûn car dî ve bikenî tirşê xwe kenî xuya xwe kenî yaxê xwe kenî danine ser ve. Dêne ser agir carekî. Dîsa dê hinda kêm avekê kenî heta dikelî piştî hingê dê vinimînim ava Ev jî kelî kem. danê me jî Danhêrke. Wê binim me di avê de û paşî bihevîr. Dê paşî bihevîr û piştî hingê dê çêkem qîme xwe Tamam em dest pê bikin çêkin. Em behsê nekin. Tamam. Ev av tamam tamam bûye. Sor jî dikî. Dana min ya germ. Em wana digivêşin û hazir dikin ji bo pijandinê carekî Heme car dibe bo pijandin. Tamam. Ew giyayê ku carek keliya em ji avê zuha dikin û carekî din dêxin xuşxanê. Bes ewan hinekî ji. Ana yax biçeke. Tamam. Belê zî paşikê nav salçê de kem. Tamam. Zî wê nav salçê de paşike. Û salçe jî dikevî? Ez vî gavê nakemê heta kelîk baş. Ev ê kele? Ev ê kelîk baş. Tamam. Belê temaşevanên hêja xwarina me hêdî hêdî çêdibe. Goştê me ser e. Ew kariyê ku me Em danê xwe jî binimînin. Pijandibû. Niha di nava me xiste nava quşxanê dîsa û carekî dî ev ê bipije. Û hêdî hêdî em ê dan hûlka xwe jî binimînin. Em hilûkê xwe jî binimînin. Em ya jî dêxne avê de. E dêxne avê şû. Bê şûştin di nav avê de dimîne an? Erê bêhinkekê nav damînin teta. Tamam. Da bêhnekê nav dabî teta bêhne. Ew hat nav avê de mîne ji bo ku nerm bibe. E. Tamam. Ev jî dan hêrke. Ev ya em ê niha di nav av de Nav avê kene nav nimîn. Ava kelandî E ava kelandî heye. Tamam. Her wiha navka kutilkên me jî pijiya. Êdî dor hat ku kutilkên nava tirşikê bên amade kirin. Ev çiqas dê bisekinit? 5 deqe dê nasekin. 5 deqe. Em ê hêdî hevîr ken û kene. Qîmet kene nav. Piştî 5 deqê dî em ê hevîr bikin. Îdî em ê hevîr bikin. Tamam. Baş e. Ev ya binê bigirim. Eyvallah ya wê. Tamam. Ya binê bigirim. Belê temaşevanên hêja tirşika me hêdî hêdî çêdibe. Li benda me bin. Ez em hêvîdar in wê tamekî xweş jê derkeve. Bi rastî jî em em jî pir meraq dikin, hûn jî meraq dikin. Belê hemçêkirina xwarina xwe berdewam dikin. Niha me gavadiya anî ser ekranên we. Me kariya xwe û hin malzemeyên dî jî xistine navê danîniye ser ocaxê ew dikele. Niha jî em ê me me hûrkê xwe nimandibî. Em ê vîca hevîr hevîr bikin. Êca ka dest pê bike em ê niha hevîr dikin û paşî piştî ku te hevîr kir ji xwe êdî Dê qîmek keme. Em ê goştê xwe dikin li navê. Tamam. Di vî navberê de dayikekî dî jî tevlî me bû. Tu jî bi xêr hatî. Ser çava hatî. Li dayika navê Xecîce, dayika Xecîce ew jî hem mirovê wê ye ne? Belê belê hem jinbira min e hem dişa min e. Hem jinbira te hem dişa te ye. Ew jî alîkariya me bike di tijîkirina dagirtina van kiftika de. Çend kava germ de. Çêkirina kutilka wê demek dirêj bajo. Ji bo dema me xweş derbas bibe em ji dayika Xecîce stranek dixwazin. Ew jî me naşikîne û bi dengê xwe yê xweş ji bo me dibêje. Dim Emer Xan Emer Xan e lo lo mîro Emer Xan Emer Xan e lo wezîro. Emer Xan Emer Xan e lo lo mîro Emer Xan Emer Xan e xweş wezîro. Emer Xan kekê xwîşkê lo lo mîro Emer Xan kekê xwîşkê lo wezîro. Emer Xan kekê xwîşkê lo lo mîro. Emer Xan kekê xwîşkê xweş wezîro. Şîrel keşa wenîşkê lo lo mîro. Şîrel keşa wenîşkê lo wezîro. Şîrel keşa wenîşkê lo lo mîro. Şîrel keşa wenîşkê xweş wezîro. Meşerel sederîşkê lo lo mîro. Meşerel sederîşkê lo wezîro. Ay meşerel sederîşkê lo lo mîro. Meşeven ser derîşkê xweş wezîro. Belê em spas dikin di destê we devê we sax be. Rastî jî em gelek kêfxweş bûn. Me me hecizî da me te jî bi lêborîna xwe dixwazin. Niha em çêkirina xwarina xwe berdewam dikin. Tu niha êdî Hema dike me tavê de êdî dikelin. Belê. Hema gava me ka xecê hinda Ev êdî zêde ke. êdî evê ha piştî ku me Me ne ya germ. Goştê xwe xiste navê. Dê me dêxine nava Em ê kene kariyê. Erê. Tamam. Me kene nav kariyê. Tamam. Piştî stran qediya her du dayik mil didin hev û kutilkan tije dikin. Her ku diçe xweşiya xwarina me derdikeve holê. Em bawer in wê tiştek gelek xweş derkeve ji vê metbexê. Belê temaşevanên hêjayî dî hêdî hêdî em ber bi dawiyê ve tên ku tilkê me yê ku me bi goştê dagirt hema bêje temam bû qediya êdî ne? Qediya. Xilas bû. Xilas bû êdî dêma. Êdî em ê çi bikin niha? Em ê niha bikene nav kariya xwe. Ev kariya me yê ku li ser agir dikijî. Em ê niha va kutilka kenê. Piştî hingê jî dên da salçê û yaxi û wan navêk da dikene nav. Lê wa jî kene nav êdî ewaniya me dawî dibît. Erê wala. Ê tamam ev ya êdî tamam me dixwazî em hêdî hêdî vana bibin. Belê temaşevanên hêja êdî me got em ber bi dawiyê ve tên. Ev piştî ku Tirkiye xwe me hazir kirin niha ev kariya ku dipije em ê vana berdine navê na. Erê em ê berdine nav. Ew li wir çi dipije? Gêzer. Ev jî gêzer e. Gêzer pêşî dibe hinek kel e. Hinekî kelin da nav tirşi da xweş çêbe na. Nav da na kelin. Ev nokê me jî li vê derê em ê nokê xwe jî berdine. Tamam tu dest pê bike ka tu çi dikî? Niha Em ê cema awa dikin. Kariya me di nava avê de yê me di berê de xwê xistiyê. Yax kiriyê. Yax kiriyê. Tirş kiriyê, salça hilûka kiriyê. Hilûkê bi xwe kirînê. Tamam. Em evê dikirînê. Tamam îca tu de berdewam bike. Niha em kutilkê xwe diberdine navê. Ev xwarina ha Berê we kengê çê dikir, çi dem çê dikir, ji bo mêvana çê dikir, ji bo daweta bo çawa bû yanî? Bo mêvana me çê dikir, bo ev e min dawetiyek hatiye ez ê la zevr û tirşika dagirtî bo mêvanê dixwe çêkem. Yanî xwanek bi qedir e na? Ya bi qedir bû. Û malê zadê xerîb bû. Heke hemû wexta goşt hebû, tişt hebû belê pitir hez bû yêmek dikirin. Yanî ev xwarinekî ku gelek jê tê hezkirin ew ne? Jê tên hezkirin, jê dê mêvanên dê bên hîn dê şên bo me tişkekî biçêkin. Em ji mêvan nişta. Ev hîn ji mêvanên me ne. Aha. Hîn ser serê me hatin mêvanên ezîz ji xwe Me jî me xwest em li Geverê xwarinekî wiha taybet çêkin. Bi rastî jî xwarinek çêkirina hinek zehmet e. Lê belê em wa texmîn dikin ji ber ku hem xwarinê zehmet ku çêdibin xwarina wan jî xweş e. Rastî jî wa ye. Ev ya temam me berdaye. Ev temam bû ez ên hevî jî kemî û van hoka jî kemî. Gêzer jî em ê berdin ser û nok jî em ê berdin ser temam. Carê hî ve berê xwe de me gêzerê dixwe ka kerî ne. Nala hiç bas ne. Bila gêzerê me hinekî jî bikelê. Tiştekî dî dikeve navê? Salçî û hindike yaxemî bikenî hazir kirî ka. Wa jî hazir kî. Wî jî bidem. Ez ê wî jî hazir bikem bikenî. Xwarina. çêkin em pir meraqa wî jî dikin. Lê belê divê ev xwarina me em deyne ser dema pijandina wî divê em ê dest bi xwarina dî jî bikin. Ji bo wî awayî divê em herin siyabûya xwe ji bin erdê jî derxin. Tamam. Ji bin axê derxin. Em ê çin ji bin axê derbixînin em dê bînin. Ew hûn dêhilne heta payîzê ne? Em heta payîzê hinde ca heta biharê min teve. Heta biharê kidî yanî. Heta car dî ve siyabû tê teve ew siyabû berî Ew xira nabe bin axê de. Na wala xirab nabî. Hûn tiştê xwe pê xwarina xwe jî kene bin axê. Tiştên biharê hûn her tişt dêxine bin axê. Em hemî dêxine bin axê. Penîrê bin axê ve siyabû kengir kengira jî em tînin dikin nav mast em wî jî tînin cara Hinde hêka tê ve denar tê ve dem kene kiftik. Yanî ax girîng e. Parastina çawa parastina mirovahiyê dike her wiha ê xwarinê jî dike. Pê xwarinê wî ya giya jî we parastinê dike. Belê belê. Baş e ev ava bacana çêdibit her wiha hêdî hêdî dikelê. Gêzerê me ser agir e. Nokê me li vir e. Îdî em hêvîdar in. Din hember Piştî ku me temama berda nav de. Hêdî em hêma dê Çiqas bikele? Dê qederî deh deqa kelît piştî va tişta çûne nav dê danin hêdî. Yani ev piştî me van tişta Hemî kirine nav hêdî be xwarin dawî dibît hêdî. Tamam dibe na? Tamam dibît em ê danin Yani divê ser agirî dîn zêde nemîne. Ne. Tamam. Temaşevanên hêja tanî cana em xanê wiha bi dayê karê xwe em çêdike em dixwazin li derve li ser kuça li ser tifka çêkî. Lê îro derfeta me çênebû me mecbûrî metbexê de em çêdikin. Berê we xwarinê xwe li derve çêdikin. Me xwarinê xwe li ser kuçka çêdikin. Min dîsa hesib kir min li ser kuçkê çêkir. Wa ez vê gavê jî kuçkê tilkem bo şîrê bo risqekî bi zehmet bît. Ez çim li ser kuçkê çêdikim. Em jî em bernama nan û dan de piranî dema em çûne gundan, navça, bajara em derfet hebin em ser kuçika çêdikin. Li derve em dixwazin, naxwazin xwe bêxine nava hundirê wa falan lê belê îro wa ji me re hediya tişt nabe. İnşallah carekî dî. İnşallah bu carek dî. Em hem xwarina xwe çêdikin hem sohbeta xwe berdewam dikin. Ya rastî dayik ji hêla jiyana mirovan û tenduristiyê ve gelek serwext in. Her wiha gelek tiştên em nizanin ji dayika Fatma hîn dibin. Tirşika me ya dagirtî hema bêjin temam bû. Wek hûn dibînin bi rastî jî gelek xweş xuya dike. Lê xwarina îro em ê çêkin ne ev tenê ye. Wek me anî ziman em ê ji bo we xwarinek ji gihaya siyabo jî çêkin. Ji bo wê destpêkê em diçin derve da ku siyabo ji bin erdê derbêxin. Belê temaşevanên hêja me xwarina xwe tirşika da girtî. Me danî ser agir dema wexta bipije dayika Fatma got ez ê ji we re siyabo jî çêkim. Me çû ji bin axê derxist, me anî, me şûşt me anî aniha li ber me ye. Îdî em ê wê jî em pir meraq dikin ka xwarinekî çawa wê jê derkeve. Ev xwarin çawa çêdibît? Ev ê jî tên heyîn me derê vêrê dan me ser vêrê hûrkem. Ev tê hûrkirin. Dê me hûrkem ke me qazanê dan me ser hinda vê kemê dê kelekî tê dê me derê. Destpêkê gerek bikele. Ev vê bikele baş e kelînîn. Baş ew piştî keliya. Piştî keliya em ê qîmê xwe wayînin. Qîmê xwe me yê durist kirî. Hinek ji ber xwarina me mabû. Em ê vê pîvazê eyn hûrkenê vê meydanozê dolmê dolma jî. Ev jî dike bîber jî dike. Em ê kene nav findek yaxlî jî dikin siyaboa xwe gava zer bû em ê vê şinkene nav. Dê nav da sor bî tê dê xilas. Nava goştê de goştê hûrkî de wê sor bit. Edê keçikekî salçî kenî dê sor bî dê ma danê hazir e. Tamam. Xwarinekî rehet e ez bawerim tam xweş e jî. Ji ber wê heta xwarina me êdî pije em ê wî jî di ber re çêkin. Û îdê me bi afiyet bixwin inşallah. Ne? Em vekin. Em îro îro em ê du tamê xweş bixwin. Ne? Baş e tî veke ez ez ji va hûr bikim. Em ê ewil vê hûr bike. Ewil em wê hûr bikin. Tamam. Tamam em ya hûr bikin. Ya tu hûr bike ez belkî nizanbim. Lê wa êdî ez dikarim alîkariya te bikim. Me behsa siyaboyê kir, niha êdî em dest bi çêkirina wê dikin. Destpêkê siyabo dêxin nava avê û dikelînin. Paşî yek bi yek tiştên wê bikevin navê em hûr dikin. Bîber û pîvazê xwe hûr dikin û berdidin tawê. Ava bacana, bexdenûs, goştê hûrkirî û baharatên wê berdidin navê. Paşî siyaboya ku di avê de pijiya bû em digivêşin û berdidin ser. Belê temaşevanên hêja îdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve em tên. Me her du xwarinê xwe jî çêkirin tirşika dagirtî û siyabo tirşika dagirtî temamen bi me binê jî girtiye. Siyabo jî çiqas 5 deqê Heta 5 deqe dê ew jî dê. Ew jî tamam dibe. Xwarinê me tamam bûn. Di vê navberê de me qezayek jî kir. Kêr me li destê xwe jî da. Geçmiş. Ew jî di Vê karê me de tiştekî ne xerîbe xem nake. Niha êdî em ê piştî ku me xwarinê xwe temam kir em ê hin ser sifra xwe. Em ê çine ser sifrê em ê vîca xwarina xwe dest bi xwarina xwe. Temam bû. Em bi saeta ye em bi va xwarina ve ne bi rastî em gelek birçî bûne. Êdî em ê herin bigihîjin mirad û meqsedê xwe. Li benda me bin gavekî dî em ê ser sifrê em ê dîsa bûre. Ji destpêka bernamê heta niha em behsa giyayan û bi taybetî jî behsa siyaboyê dikin. Ya rastî giya ji dîroka kevnar heta niha di medbexa kurdan de cihek taybet girtiye. Hûn dixwazin heta sifreya me amade dibe em binêrin siyabo tiştek çiqas bi feyde ye. Em tev bi hev re temaşe dikin. Siya bo giyayek navdar yê herêma Colemêrgê ye. Dema biharê piştî helîna berfê derdikeve holê û heya dawiya meha gulanê jî tê berhevkirin. Vê giyayê hinek ji bo bixin nava penêrê hinek jî ji bo xwarin jê çêbikin berhev dikin. Bi taybet xwarina wê ya bi goştî hûrkirî an jî çêkirina wê a bi hêkan gelek xweş e. Ev giyaya bêhempa ji hêla welatiyan ve ji bo zivistanê jî tê hildan û di nav erdê de tê veşartin. Li aliyê din tovê wê jî tê hûrkirin û wek baharat tê bikaranîn. Giyayê siyabo ya ku li ser çiyayên bilind şîn dibe wek dermanê her derdî tê zanîn. Tê gotin ku li hember nexweşiyên romatîzmal, tirşbûna mîde û her wiha nexweşiya şekir gelek baş e. Bayê di laş de kêm dike, hezma mîdê bi rêk û pêk dike. Dema di çarçoveya pîvanên bijîşkî de bê bikaranîn ji bo diyabetê ango şekirê zêde derman e. Ev giya bi taybet jî ji bo jehra meran dermanek hêja ye. Li dijî jehrê dema siyabo tê bikaranîn ew jehr bê bandor dibe. Li herêma Colemêrgê tê gotin ku mar hez ji bêhna vê giyayê nakin. Ji ber wê dema cihê siyabo lê hebe mer xwe nêzî wê deverê nakin. Wek hûn jî dibînin giyayê siyabo hem dermanê gelek nexweşiya ye hem jî xwarinek xweş û giyayek hêja ye. Ji bo tenduristiya xwe xwe ji vê giyayê bê par nehêlin. Piştî me behsa nebata hêja kir niha êdî dora xwarina wê ye. Vaye sifreya me jî hêdî hêdî amade dibe. Belê temaşevanên hêja piştî ku ewqas zor û zehmetî me kişand êdî em hatine cihê herî xweş em hatine ser sifra xwe. Dayika Fatma gelek tab ber me de dît. Her wiha dayika Xedîce jî alîkariya me kir. Em spas dikin ji bo her duka. Îro em li Geverê bûn. Me ji bo we tirşika dagirtî çêkir û her wiha siyabû me çêkir. Destê te sax be. Em spas dikin. Afiyet bît, sihet bît. Te gelek zehmetî di ber me re dît. Em ji serê sibê ve pê ve ne û hema bêje bû êvar ancak xwe hazir kir. Ev xwarina ha me got xwarinekî bi qedr e. Hem ji bo mêvana tê çêkirin û hem jî ji bo em bêjin şahiya daweta yan jî şîna de. Xwarina berê ye ya Xwarina kevnar e jî. Kevnar e. Me ev xwarina me got em ne Birhînin ku eyalê me, bûkên me û zemanê me jî ku hindî pê biçît em nahêlin xwarinên me yê berê bîne birhandin. Tu gelek baş dikî. Bi rastî jî xwarinên wiha hêj me tamayî nenêriye. Min nizanim çawa ye lê belê li gor ku me taba pê re da xwarinekî xweş xuya dike. Xwarinên wiha gereke wan danebin. Belê belê xwarinê kevn in lê belê gereke di rojên pêş de jî ev xwarinên a hebin nifşa nû jî zanibin hem çêkirina wê hem tama wê zanibin ji bo yekî dayikên me yên ku vê tabê didin vê emekê didin em spas dikin bi rastî jî ji bo wan îro me xwest li Geverê jî em Xwarinekî taybet bînin ser ekrana me wî jî pêk anî niha dixwazim em tamayî binêrin ka çawa çêbûye em ê paşî berdewam bikin. Me îro li vê malê xwarinên gelek taybet çêkirin. Dema em hatin herêma Colemêrgê me hêvî dikir demên xweş biborînin. Piştî Colemêrgê li Geverê jî me rojek xweş derbas kir. Em hêvî dikin li van diyarên bedew em ê hêj gelek bernameyên xweş ji bo we çêkin. Karî di nav de heye û her wiha me bi danhûrkê û goştê kutilka çêkir avête navê, gêzer ketiye navê, nok heye di nav de. Em ê niha li tamayê binêrin. Tamam tamam. Ka çawa çêbûye. Bi rastî jî gelek xweş xuya dike. Ez bû tekem ez. Ha bû tekem. Ev keda me dayî li ber ketî bi rastî jî. Mêvanekî me yê biçûk jî heye ew jî birçî bûye. Ev saeta ew jî li hêviya me ye. Ka bixwe. Ez siyabû bixwe. Siya bo bixwe. Ne bixwe. Belê ev gelek xweş çêbûye bi rastî jî. Ha xweş çêbûye. E. Kam tama siya bo jî binêrin. Nûre nûre. Me destpêka bernameyê de jî me anî ziman me got siyabo giyayekî milî yanî ya herêmî ye li va dera li vê herêmê bi taybet jî gelek tê xwarin. Ji bo wî yekî me xwest em wê jî çêkin berde. Belê bi rastî gelek xweş çêbûye. Em êdî hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe ve werin. Çi gotinekî te hebe em wê jî bigirin. Wallah gotina min ser serê min hatin, ser çavên min hatin. Em jî pê keyfxweş bûn. Ev bernama heve hûn hatin heve xwe gihandiye me. Em jî hez dikin tiştê me yê zemanê berê winda nebît. Belê. Em jî gelek bi xêr hatin ser serê min. Spas dikin ji bo te jî. Îro mêvanê malbata Temel bûn Geverê. Dayika Fatma ji me re xwarin amade kirin. Me got tirşika dagirtî û her wiha siyab û ji me re çêkir. Em êdî niha dest bi xwarina xwe bikin. Em hêvîdar in ûn jî di malê xwe de li gor tarîfa ku me da.